Ez yek gotinê bi serê xwe nebêjim, tenê têkevim hizûra te û bangî te bikim. Berî her kesî, ey bavê min, ez bi te re bipeyivim. Ji ber ku em ji bo te hatine vê derê ya Xwedanê. Te em gihandine hev li ser vê hezkirinê ya Xwedan. Ez hatim bi navê te pîroz bikim ya Xwedan. Ez hatim bi rûmetê bidim te. Ez hatim spasiya te bikim. Xwişk û birayê min her kes vê gotinê bêje. Ez hêvî dikim em hemû rabin ser xwe û têkevin hizûra Xwedayê xwe. Ez hêvî dikim. Got êş û kul û derdên xwe bavêjin pişt xwe. Şêrbêj, Hey bab, ez hatim li cem te. Ji ber ku tu çavkaniya hezkirinê yî. Tu çavkaniya pîrozbahiyê yî. Tu çavkaniya xweşikbûnê yî, şêraniyê yî. Xweşik û birayê min, werin em têkevin hizûra vî Xweda. Xwedanê hezkirinê. Xwedanê hezkirinê. Werin em bi Xwedanê xwe şa bibin. Werin em jê re bêjin, Hey bavê min! Ez hatime têkevim hembêza te. Ez dizanim xwişka min, birayê min kul û derdê te hene. Êş û azarên te hene. Lê bihor bikin. Xweda dibîne. Xweda dizane. Xweda xwedanek qenc e. Xwişka min birayê min. Ji dil û can, ji dil û can ez te dawet dikim. Berê çavê xwe û dilê xwe tenê bid Xwedanê xwe, Bavê xwe. Û jê re bêj, Ey Bav, ez hatime têkevim hembêza te. Ez hatime pîroz bibim bi te, şa bibim, xweşik bibim, zengîn bibim. Hêzdar bibim bi te ey Xwedanê min, bi te, tenê bi te. Tu mînaka min î, tu jiyana min î. Tu aştî û şahîna min î. Ey Bav ez te pîroz dikim. Dilê min ban te dike ey Xweda. Hiş û dil û sewdanê min li te digere ey Xweda. Navê te pîroz dikim. Ez navê te pîroz dikim. Amîn. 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 Amîn ya Ez dixwazim dilê we şa bikim bi ayetek kitêba pîroz. Zebûra 80 34 dibêje, Tam bikin û bibînin çi qenc e Xwedan. Xwezî bi wî zilamê ku xwe sipartiye Xwedan. taybetî bi wê jina ku xwe spartiye Xwedan. Amîn. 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 Lê gotina min ew e, tam bikin û bibînin. Em hatin Xweda tam bikin. Amîn. Amîn. Çiqasî Xweda xweş e. Çiqasî Xweda pîroz, hêja ye. Kî Xweda tam kiriye di jiyana xwe de? Ê ku Xweda tam kirî wateya gotina min zanin. Ev 22 salê min ez bawermend im. Xwezî berî 1400 salî ez bawermend bim. Ji bona min wisa her roj Xwedanê xwe tam kiribû. Xwedanê hezkirinê, ne xwedanê tirsê. Xwedanê lêborînê, ne xwedanê zoriyê. Amîn. Em herin sirûda em herin ayeta din xweşxwendayê. Ayeta din çi ji me dibêje di şîretên Silêman de? Ez bi dinyaya wî dilgeş im. Xweda wisa ji te dibêje. Bi mirovan dilşad im. Xweda dibêje ez bi te dilşad im. Tu dizane tu çiqasî perwer e, tu çiqasî delal e li ber dilê xwe de. Tu yekê zane yan tu gelek cara dibê ya Rebî tu xwe cihê de şêr e. Tu dibê ya Rebî ez gunehkar im. Ya Rebî naxwazim tu li min binere, tu min bibînî. Na. Na. Tu gunehkar Xweda ji te hez dike. Tu gunehkar bû Xweda lawê xwe nî yekte Îsayê Mesîh şand ji bona gunehê te bibe qurban. Xweda êdî bi xwîna Mesîh li te dinere, li xaçê dinere, gunehê te ketin pişt xaçê. Amîn. Ma ne hêjayê em werin vî Xwedayê pîroz bikin. Amîn. Ma ne hêjayê em îro têkevin vê şahiyê. Em niha em dawetekê de ne xwişk û birayê. Îro dawet e. Kî zavayî? Yesûa. Yesûa. Amîn. Xweda ji te hez dike. Ji xwe re bêj ez mirovek pîroz im. Xweda wisa ji te re dibêje. Ji her yekî ji we re. Her yek ji ber ê ber xwe dibê tu mirovek pîroz e. Lê ê pişt xwe, ê pêşiya xwe, ji bêj ez mirovek pîroz e. Bi çawa Xweda ji te hez dike, ji te hez dike. Hûn pîroz in, hûn şêrîn in, hûn delal in. Ne wek ser me hatî gotin hûn pîs in, hûn xerab in, hûn kêm in. Wisa me fêm dikir. Ji zarokiya xwe de ev ketî guhê me. Lê Xwedê ji te re dibêje, tu pîroz î, tu hêja yî, tu delal î, tu perwerê min î. Amîn? Amîn? Ji bo navê Xwedê em çepkekê bikin. Sirda min yekemîn destê xwe hil didim. Berê xwe didim esmana. Ji bona te ey Xweda, ji bona pîrozbahiya navê te ez îro hatime cem te. Amîn. Amîn ya Xweda. Amîn. Berê çavan dêdim te, Ji bo te ey Xweda dengê nêja min tê guhdar bike. Ji êşa nava xwe ez dê çarê geriyam, min berê xwe daye te, da pak bim hey Xweda dengê nêja min tê guhdar bike. Hev re xweş bigire. Ji êşa nava xwe ez dê çarê geriyam, min berê xwe daye te, da pak bim hey Xweda dengê mêja min tê guhdar bike. Ez têm hembêza te, bê dilnizmî li ber te, dixwazim rewanê te, hêza te ey Xweda dengê mêja min tê guhdar bike. Ez têm hembêza te, bê dilnizmî li ber te, dixwazim rewanê te, hêza te ey Xweda dengê mêja min tê guhdar bike. Amîn, amîn, haleluya, haleluya ya Xwedan, pîroz e navê te ya Xwedan, pîroz e navê te ya Xwedan. Gava Mesîh kete dilê min, Încîl bû kaniya hişê min. Reşiyê bar kir ji çavê min, me bû serwerê jîna min. Îro, îro vê gotinê di dilê xwe de dubare bû, xwişka min birayê min. Mesîh bû serwerê jîna min. Amîn. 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 Haleluya. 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 Bi bawerî û bi hêviyê ketim rastiya ronahiyê. Bi bawerî û bi hêviyê ketim rastiya ronahiyê. Dûrî kînê û xemgîniyê. Mirovê. Ku ez azad bûm û îro ez bi te xweşik im hey Xwedan, ez bi te pîroz im. Ez ji kîn û nefreta xwe rizgar bûm û ketim jiyana hezkirinê. Te spas dikim ya Xwedan. Werin em jêr bêjin spas bi deng û saz. Ji bo te hey Xwedan bi lîlî û awaz li wê xaça te. Aleluya. Gava Mesîh kete dilê min, Încîl bû kaniya hişê min. Gava Mesîh kete dilê min, Încîl bû kaniya hişê min. Reşiyê bar kir ji çavê min. Mesîh bû serwerê jîna min. Reşiyê bar kir ji çavê min. Mesîh bû serwerê jîna min. Bigurîn xweş bigre, bigurîn, bigurîn, bigurîn em ser sûreta xwe vekirin. Bigurîn me şaştî ji bîr kirinê kir. Dîsa em huzûra Xwedê de ne. Dîsa em spasiya Xwedayê xwe dikin. Amîn. Spas bi deng û saz gerek e bistrên. Bigurîn. Ya Rebî spas dikim. Spas bi deng û saz ji bo te ey Xweda bi lîlî û awaz li wê xaça te da. Spas bi deng û saz ji bo te ey Xweda bi lîlî û awaz li wê xaça te da. Hêja ye tu hêja, nameya te giha, dibest û bibêja, hêjin malî bûye. Hêja ye tu hêja, nameya te giha, dibest û bibêja, hêjin hallêluya, pîroz e navê te. Vebra rengê nameya te, ew goriya te da, bakiran te Vebra pîroz e navê te, rengê nameya te, ew goriya te da, bakiran te Xweda. Jiyanê tu mizgîn, hezkirin û evîn, rizgarî û rêjîn, ji xaxê jimşîrîn. Jiyanê tu mizgîn, hezkirin û evîn, rizgarî û rêjîn, ji xaxê jimşîrîn. Mamostayê mezin, Yesû Mesîh Xweda, ji bo te soz didin, rakin xaça te da. Mamostayê. Ez maf û rê û jiyan. Ev Mesîh dibêje, xwişk û birayê min. Ev Mesîh di vê sirûdê de em wî didin naskirin. Mesîh kî ye? Mesîh çi dibêje? Mesîh yanî sîfatê wî, karê wî kiriye. Di vê sirûdê hinek ji rastiya Mesîh em didin naskirin. Ez maf û rê û jiyan im. Ev ayeta yekemîn bû min di jiyana xwe dibihîst. Ev pirtûk li ser çêdibe xwişk û birayê min. Maf, maf, rê, rê, jiyan, jiyan. Ez ji rewanê Xwedan im. Azadî û niştîman im. Kîj Mesîh welatê me ye xwişk û birayê min. Welatê me li erdê tune, lê welatê me li ezmana heye. Û Mesîh di dilê me de ye. Ew welatê me ye, ew serokê me ye, ew jiyana me ye, ew mafê me ye. Amîn. Em hev re rabin, navê Xweda pîroz bikin. Amîn. Hev re. Şîrîn.